Berî her tiştî di şexsê hevala Sakîne Cansiz, heval Sara, heval Rojbîn û heval Ronahî de tevahî şehîdên şoreşê, şehîdên jin yên ku bi canê xwe, bi xwîna xwe bûne mînakek ji bo tekoşîna jinên cîhanê, di şexsê heval Sara de tevahî şehîdan bîr tînim û bi hurmet beşna xwe li ber bîranînê wan ditewînim. 12 sal li ser komkujiya Parîsê re derbas dibin. Em derbasî sala wê sêzdemîn dibin ku di nehê çileya 2013an de dewleta Türk bi destê bi destên qirêj yên MİTê ku li Parîsê komkujiyekî wisa hovane pêk anîn ku di armanca vê komkujiyê de ew bû ku bi taybetî jî di kesayeta Heval Sara de şikandina tekoşîna jin, şikandina berxwedaniya jin ya ku çawa Heval Sara di destpêka avabûna PKK de jî weke jinekî tekoşer ku ji Dêrsimê Elewî çawa di nava tekoşîna azadiyê de weke jinekî destpêkê de cihê xwe girt û bi tevlîbûna Heval Sara de êdî yanî tevahî cîhanê de em dikarin bêjin bi taybetî jî li Kurdistanê êdî jin ji bona azadiya xwe, ji bona azadiya civaka xwe ketin ser rêyekê, ketin ser rêya Heval Sara de di esasê xwe de. Yanî hedefgirtina Heval Sara û her du hevalên pê re Heval Rojbîn, Heval Ronahî di esasê xwe de hedefgirtina îradeya jin bû. Ku çawa meselen li welatekî ku herî zêde dibêjin mafê mirovan lê heye, rojane yanî bi navê mafê mirovan bang dikin û bi awayekî wisa sexte maskeyekê didin ser rûyê xwe. Her kes dizane ku li pişt vê komkujiyê dewleta Türk heye. Her kes dizane bi destê MİTê dewleta Türk hatiye kirin. Lê li beramberî vê komkujiyê hîna ruxmê ku 12 sal jî derbas bûne em bêjin Parîs bêdeng e, Fransa bêdeng e. Ew jî dizanin delîl hene, îzbat hene ku li pişt vê komkujiyê dewleta Tirkiye heye lê dengê xwe jê re nake. Ji bo wê tiştekî nabêje ku di encamê wê de careka dîtir jî komkujî li Parîsê li heman cihê Fransayê pêk hat. Ev dide nîşandan ku yanî heger kujer neyên hesibandin û neyên dadgehkirin ew ê komkujiyên bi vî şeklî jî wisa dewam bikin. Yanî li ser qetilkirina hevala Sara taybetî jî gotinekî serokatî heye ku gelekî girîng e ku serokatî dibêje di şexsê heval Sara de careka dê xwestin komkujiya li Dêrsimê dubare bikin. Di vê derê de wisa bi taybetî jî kesayetê heval Sara ji bo yanî bi taybetî jî derketina jin a di nava şoreşê de xwedî rolekî gelekî girîng bû ku bi taybetî jî meselen heval Sara di dirêjahiya tekoşîna ku dayî meşandin ku ew bi xwe jî meselen tînê ser ziman yanî di zirûfên herî zor û zehmet de bi seknekî wisa çawa xurt milîtanî li beramberî zîndanê li beramberî meselen hemû zehmetiyan li beramberî hemû êrîşên li ser heyî li beramberî hemû paşverûtiyên ku di nava civakê de yanî bi sekna xwe bi rastî jî ji bo tevahî jinan mînak e, ji bo tevahî jinan manîfestoyeke di esasê xwe de. Ji ber wê yekê jî her jinekê li ku derê bê heger di ji bo azadiya xwe dixwaze lêgerînekî dest pê bike divê bikeve ser rêya Heval Sara. Ji ber ku Heval Sara bi rastî ji bo hemû jinan manîfestoyeke ku divê her kes her jin bixwînê jê fêr bibê. Kesayeta azad ji Heval Sara mirov dikare bibînê fêr bibê. Yanî bi giştî jî bi taybetî jî em dikarin bêjin weke jinên Êzdî ku bi taybetî jî Heval Sara di em bêjin Ewropayê de ku çawa xebatekî gelekî girîng ji bo Êzdiyan, ji bo jinên Êzdî daye meşandin, di xebatên xwe de girîngiyekî gelekî mezin daye xebatê Êzdiyan. Weke miletê Êzdî bi taybetî jî weke jinên Êzdî yanî Heval Sara ji bona me kesayetek sembolekî herî serkeftî û seknekî. Ku em wek jinên Êzdî bikaribin li ser xeta Heval Sara hîn zêdetir xwe bi rêxistin bikin, hîn zêdetir jî di vê rêya azadiyê de bimeşin. Ji ber wê yekê jî meselen bi taybetî jî meselen weke jinên Êzdî ku ev girêdanbûyîn jî heye ku çawa meselen Em bêjin beriya niha bi salan li Geliyê Zîlan li Dêrsimê civaka ku hava Sara jê ye komkujiyên gelekî mezin jiyan kirine. Komkujiyên em bêjin komkujiyên gelekî wisa bi destê dewleta Tirk komkujiyên di asta herî hovane de bi destê dewleta Tirk hatine jiyankirin ku civaka Elewî bi taybetî jî li Dêrsimê komkujiyên wê dirê têne naskirin. Hava Sara ji civakekî wisa bû. Civaka Êzidî jî yek ji civakên ku herî zêde em dikarin bêjin komkujî jiyan kirine, 74 ferman dîtine. Herî zêde jî meselen ew çanda Elewîtiyê, çanda meselen em bêjin civaka me li Dêrsimê meselen nêzîkî Êzidiyatiyê ye. Ji ber wê yekê jî meselen hem di aliyê komkujiya de heger tu lê binêrî hem jî di aliyekî dîtir de Civaka ku hava Sara jê dikarîbû hîn zêdetir civaka Êzdî fêm bike. Weke miletê Êzdî jî em dikarin civaka ku hava Sara jê ye zêdetir jî wisa hevdu hîs bikin û fêm bikin. Ji ber wêkê jî yanî tiştên ku jinên Êzdî jiyan kirin beriya niha bi salan civaka li Dêrsimê jiyan kir. Jinên li Dêrsimê jiyan kir. Ji ber wêkê jî menewiyat, ruh, hesiyet gelekî nêzîkiyek e. Ji ber wê yekê jî meselen weke jinê Êzdî bi rastî jî meselen divê hîn zêdetir di naskirina tekoşîna heva Sara de hîn zêdetir em bêjin bigihin astekî kûr. Weke miletê Êzdî ji bo parastina xwe ji bo serxistina vê tekoşînê divê zêdetir yanî kesayeta heva Sara naskirin û ji bona xwe Mînakekî herî serkeftî, seknekî herî xurt, bi rûmet ji bona xwe mînakek wisa girtin. Bi taybetî jî meselen em dikarin behsa heval Ronahî û heval Leyla jî em bêjin heval Ronahî û heval Leyla jî bikin, heval Rojbîn. Yanî bi taybetî jî meselen weke jinê Êzdî yanî di esasê xwe de meselen hedefgirtina van her sê hevala tiştekî wisa tesaduf nebû. Ku çawa meselen em bêjin hevala Leyla Ji bo em bêjin rêxistinkirina ciwanan bi taybetî ji jinên ciwan xwedî hewldan û kedekî gelekî mezin bû. Heval em bêjin hevala Fîdan jî ku çawa meselen di warê diplomasî de ev doz hîn zêdetir dana naskirin. Yanî her du heval jî meselen bi taybetî jî yanî xwedî rol û girîngiyekî gelekî mezin bûn. Bi taybetî jî heval Leyla ku çawa ji bo rêxistinkirina ciwanan bi taybetî jî jinên ciwan xwedî hewldan û kedekî gelekî mezin bû. Îro bi ruhê heval Leyla li tevahî em bêjin Kurdistanê û li tevahî cîhanê jî em bêjin tekoşîna ciwanan ew enerjiya ciwanan ku herî zêde jî meselen em dikarin bêjin di vê serdemê de meselen pêwîstî heye ku herî zêde li ser xeta heval Leyla bi ruhekî ciwantî ji bona serxistina vê dozê ji bona serxistina vê tekoşînê li ser fikrê Rêbertî ku xwe bi rêxistin bikin û careka dîtir em bêjin li beramberî van komkujiyan xwedî helwest bin. Yanî bi taybetî jî di Şingalê de em dikarin bêjin yanî xebatê ciwanan, xebatê jinên ciwan bi taybetî jî em dikarin bêjin di Şingalê de xebatê jinên ciwan yanî li ser xeta hevestare dana meşandin gelekî girîng e. Yanî divê hemû jinên ciwan li beramberî êrîşên em bêjin ku li ser mejiyê ciwanan tê kirin, li ser bedena ciwanan tê kirin, divê bi taybetî jî li ser xetê hevala Leyla zêdetir em bêjin di aliyê rêxistinbûnê de, aliyê naskirina fikrê Rêbertî de xwe kûr bikin û zêdetir jî wisa em dikarin bêjin tekoşîna xwe bilind bikin. Yanî heval em bêjin Fîdan jî bi taybetî jî îro weke miletê Êzdî bi giştî jî weke jin ku heger em dikarin bêjin îro felsefeya jin jiyan azadî gihiştiye hemû dinyayê, gihiştiye hemû jinan. Îro li ku derê serhildan çêdibe Li wê derê felsefeya jin jiyan azadî heye. Em dikarin bêjin ew jî bi ked û hewldanên hevala Fîdan bûn ku çawa em dikarin bêjin berî niha bi 12 salan bi taybetî jî li qadekî wek Ewropa xebatên em bêjin ên diplomasî dane meşandin. Yanî em îro encamên wê dibînin. Bi taybetî jî meselen îro tekoşîna jin di astekî herî bilind de tê meşandin, li tevahî cîhanê tê meşandin. Yanî heger cîhanekî ku em dibêjin ji vî şer û pevçûn û dagirkeriyê xilas bibe, ew ê em bêjin bi tekoşîna jinan bê. Ji ber ku zîhniyeta heke şer dide meşandin, zîhniyeta zilamê desthilatdar yê dagirker e. Ji ber wê yekê jî meselen heger îro li cîhanê de tekoşîna jin di astekî herî jor de ye, em dikarin bêjin bi derketina Heval Sara de ye. Ku çawa meselen Heval Sara di wek jinekî destpêkê de di nava vê tekoşînê de cihê xwe girt û bi salan yanî tekoşîna xwe bi awayekî herî xurt da meşandin. Îro em encamên tekoşîna Heval Sara dibînin ku bi hezaran jin li ser xetê Heval Sara dimeşin. Bi taybetî jî em dikarin bêjin weke jinê Êzdî ku wek parçeyekî tekoşîna Heval Sara dê xeta Heval Sara de tekoşîna xwe berdewam kirin. Heta taliyê li beramberî hemû paşverûtiyan, li beramberî hemû êrîşan em dikarin bêjin bi ruhê Heval Sara tekoşîn dane meşandin. Îro em dikarin bêjin bi hezaran jinên Êzdî di destê DAIŞ'ê de hene. Zêdetir jî ji bo azadiya wan, ji bona rêxistinkirina em bêjin jinên Êzdî ku di îro di Şingal de jiyan dikin, li ser xetê Heval Sara tekoşîna xwe hîn zêdetir meşandin, hîn zêdetir bi awayekî xurt dane destpêkirin. Li ser vî esasî careka dîtir di şexsê heval Sara de, di şexsê heval Rojbîn û Ronahî de tevahî şehîdan bi bîr tînim û em soza xwe ji bo ronahîkirina em bêjin vê komkujiyê bi taybetî jî ji bo ev sûcdarên vê komkujiyê werine dadgehkirin em biryardariya xwe careke dî dubare dikin û careke dî şexsê wan de tevahî şehîdan bi bîr tînim û beşna xwe li ber bîranîna wan tewînim.